Dema we xweş be guhdarên me hêja bi xelekekî nû ji bernameyê Nûpel na şervanekî YPJ'ê li gel me amade ye ka em bi hev re nas bikin û bi xêrhatina wê bikin. Dem baş. Dem baş. Em dikarin te nas bikin? Navê min Dilovan Kobanî ye. Ez ji Kobanî ji dayik bûme. Yanî zaten bajarê Kobanî tê nasîn berxwedaniya xwe. Yanî cihê em bêjin cî arîna ye, cî rêwana ye. Ema ez weke em bêjin keçekî Kurd û li bajarekî Kurda ji dayik bim ez bi xwe pir pê kêfxweş im û pir wisa bi nirx û pîroz dibînim. Birêz Dilovan te niha behs kir tu ji bajarê Kobanê ye. Tu bi çi bandor bû tu beşdarî nava refên YPJ'ê bû? Bandorê ku ser te kirî tu beşdar bû çi bûn? Yanî rastî jî rast e em wek Kurd in û di bajarê xwe de jî em mezin bûn. Cihekî rast e pir pîroz e û pir berxwedanê lê hate kirinê. Yanî ciyana ku di malê de me jiyan dikir, yanî her timî dayika min jî ji min re behs dikir. Got min dixwest kî ez zarokê xwe bînim dinyayê, jiyanekî xweş ji wan bidim jiyankirinê. Ama di rastî me de yanî wek Kurd ku em jiyan dikin, rastî jî Kurd nikanê em bijin bi xwebûna xwe, bi îrada xwe jiyan bike nikanê wî tiştî. Ji ber ku di nava civakê de jî rastî jî zext û zorî ku Kurda hatiye kirinê, qirkirin û ser Kurda hatiye meşandinê. Yanî hêdî hê jî çanda Kurda hemî dabûn helandinê. Yanî jiyanekî tu bixwaz bî rastî jî jiyanekî azad jiyan bikî nîne. Yanî her timî jî rastî jî lêgerîna min çêdibû. Yanî çima em Nikanin hanê bi zimanê xwe biaxivin, çima em nikanin bi zimanê xwe binivîsînin. Yanî nakokiyên vî rengî pir min re çêdibûn. Min gelek caran jî dipirsî. Ema mîsal ji ber ku hanê dewlet her timî wisa zext û zorî ser Kurda daye meşandin, yanî me nedikanî rastî jî em zimanê xwe biaxivin, zimanê xwe binivîsînin. Hunerê ku bi çanda xwe em pêş bixin rastî jî me nedikanî. Yanî her min dixwest jî rastî jî ez jiyanekî wisa xweş bijîm. Ema tabî kî ew jiyan li kê derê ye çawa jî rastî jî me nedizanî. Yanî piştî ku em bêjin şoreş dest pê kir, rastî jî guhertinekî pir mezin da avakirinê. Lêgerîna her kesî çêbû. Tabî kî ev şoreş bi fikrê Rêber Apo dest pê kir. Yanî ji bo ku ew fikir jî tabî kî ji bo ku pirsgirêkên Kurda çareser bike. Kurdî ku ew qas sal em bêjin di nava zext û zorî de yanî her timî bi qirkirinê rû bi rû hatiye, ji çanda xwe dûr ketiye. Tabî kî seroketî şoreşê ku dest pê kir pirsgirêkê ev yanî em bêjin çareserî ev hemî pirsgirêkan e. Ev Kurdî ku bi sala hatine hanê helandin, qirkirin, yanî ji nû ve hemî çareser bike. Yanî bihêle ku ne tenê Kurd, yanî tevahî mirovahî tabikî derketina fikra Rêbertî û şoreşê ku dest pê kir ser vê esasî bû. Yanî min got jî ev şoreş wisa gelek guhartin çêkir. Piştî ku fikra Rêber Apo derket ya rastî jî lêgerîna her kesî çêbû. Yanî çi ji zaroka de bigire heya mezina lêgerîna her kesî çêbû. Yanî min bi xwe jî rastî jî jiyana em bêjin yê YPJ'ê min bi xwe jî wisa teqîb dikir. Yanî rastî jî min wê demê min ji xwe re got yanî rastî jiyana ku mirov li hanê lê digere jiyana ku min dixwest kî rastî ez jiyan bikim min di nava refên YPJ'ê de dît. Ji ber vê hewî bandoriyek wisa pir mezin ser min da avakirin. Tabî kî malbata min jî ji wê pir razî bû jî. Her kes bi fikrê Rêber Apo bandor bû. Yanî ez bi xwe jî rastî jî piştî ku tevlî bûn ez pir kêfxweş bûm ku rastî jî ez hatim di nava cihekî de wisa de yanî rastî jî cihekî pir cuda ye. Birêz Dilovan te niha gelek tişt anî ser ziman. Em dixwazin vê ji te bipirsin. Tu bi xwe wek keçekî ji Kobanê, ji malbetekî welatparêz, bi xwestekê dayik û bavê xwe tu beşdarî nava refên YPJ'ê bû. Em bêjin di nava sîstemekê de bixwazê nexwazê bandorî ser tê kirin. Te bi xwe jî anî ser ziman. Tu bi xwe malbetekî çawa de mezin bû? Terzê ku malbetê te te pê mezin kirin terzekî çawa bû? Yanî rastî her mirov bîne ser ziman yanî çawa di nava malbatê de her ku tu bijî yanî kî kî be jî bêjî mîsal ez di malê de jiyanekî bi vî rengî wisa xweş ez mezin bîme ne wiha ye. Yanî rastî rastiyê ku em kurd tê de jiyan dikin tu kes nikanî di mala xwe de rastî bi jiyanekî xweş jiyan bike. Yanî her min got çiqasa jî dayika min jî bavê min jî dixwazin jiyanekî xweş min bidin jiyankirinê Ema ji ber zext û zorî ku li ser Kurda hatiye meşandin ji her tiştî hatiye mehrûmkirinê yanî ew jiyan rastî nedikanîn jiyan bikin. Yanî pir care jî wisa dayika min poşmantî dianî ser ziman yanî beriya ku em bêjin hereketa YPG û YPJ ava bibe ew poşmantî dianî ser ziman got min dixwest ez jiyanekî pir xweş wa bidim jiyankirinê got ema rastî jî piştî ku Ez bi xwe jî hanê mezin bûm û ev em bêjin zext û zorî ku hemî li hanê em rû rû pê hatine min dîtiye. Ez bi xwe pir poşman bûm ku rastî çima yanî ev zarok min anîtin dinyayê min hiştin vê zilmê jiyan bikin. Yanî rastî jî jiyanê ku rastî jî dixwest me bide jiyankirinê nedikanî. Yanî min got jî ji ber ku mîsal polîtîkayê ku dewletê ser me dida meşandinê. Yanî ta bigî zarok yanî dixwazin mîsal jiyanekî xweş hanê jiyan bikin, biçin mekteba xwe, bi zimanê xwe bixwînin, bi zimanê xwe binivîsînin. Yanî wisa hanê di jiyanê de wisa hindekî. Rehet bin ema ev tişt tabîkî nehate kirinê. Her tim yanî her ji her tiştî mirov mehrûm bû. Yanî ji ber ku çima dewlet piranî cihên em bêjin yê çand û huner in, cihê din in, bi vî rengî in hemî li gor çanda xwe dane kirinê û hemî kesên em bêjin ji netewa xwe beşdarî wê derê dikirin. Kurd ji her tiştî mehrûm bûn. Yanî nedikanin tu hunerê pêş bixin, nedikanin tu nivîsê pêş bixin, nedikanin tu tiştekî bikin. Yanî ji her tiştî mehrûm bûn. Û tabîkî ji ber ku ev tişt li ser hemî Kurda tên meşandin. Yanî dayik û bavê min jî tiştî ku rastî jî bikanibin ji bo min jî bikirane jî rastî jî nebû. Ji ber ku Kurd ji her tiştî jî mehrûm bû. Belê birêz Dilovan, niha te anî ser ziman te got medrese ji te xwendiye. Te heya çendê xwendiye? Min yê erebî yanî di nava em bêjin rejîma Sûrî de heya pênca bû min xwend. Yanî destpêkê rastî jî min zarok bû me tiştek nedizanî em diçûn mektebê hêdî hêdî em dielîmîn hindek tişta ji te ji herfa û tiştên wilo. Yanî heya demekî êdî ez çûm sefê pênca. Yanî rastî jî piştî ku em bêjin merheleyê îbtîdayî mirov xilas dike tu mecdekî hêdî hêdî yanî hindira mektebê de zarokê ku heyîn hemî li gorî xwe didin perwerdekirinê. Yanî ev jî rehezezî min pir dihatin çêkirinê. Çima? Ji ber ku di nava mektebê de jî Rastî jî me nedikarî em zimanê xwe biaxivin. Yanî heqaret li zimanê me dihatin kirinê. Ji te gotinên pir cuda jî ji bo zimanê me digotin. Ji te hûn ê vê zimanê neaxivin, hûn ê werin bikevin mektebê hûn zimanê erebî biaxivin. Dibêje ji te eger hûn zimanê xwe biaxivin em ê we bixin hepsê de û tiştên vî rengî pir dihatin kirinê. Ev jî pir azî di min de hanê dihat çêkirinê. Min got jî piştî ku şoreş dest pê kir rastî jî guhartinên pir cuda hatin çêkirinê. Yanî êdî em bijin çand û hunera me yê kurdî jî çêbûn. Dibistanê me yê kurdî jî çêbûn. Yanî gelek guhartinên vî rengî jî yanî nûbûnekî asta pir mezin bi xwe re da çêkirinê. Yanî rastî piştî ku mektebê me yê kurdî jî vebû êdî me bi zimanê xwe dixwand dinivîsand bavê min bi xwe jî ku eger tu bixwazibî rastî jî mekteba xwe dewam bike tu dikanî biçî. Got ji ber ku hemî kurdî ye, yanî tu bixwe hîn bêtir bi zimanê xwe bixwîne, binivîsîne, bi çanda xwe ew bike. Yanî xwastek min rastî jî pir çêbû. Ez hatim min heya niha bû min dibistan kurdî xwend. Yanî rastî jî mirov hêz digire. Yanî em bêjin em wek kurd yanî bikan bi rehet wisa bi zimanê xwe biaxivin, bi zimanê xwe binivîsînin. Yanî rastî jî hêzek pir mezin di min de da avakirinê. Ez bi xwe gelek kêfxweş bûm. Yanî rastî jî dayîn standina em bijîn mamoste bê ya din be jî yanî rastî jî me re gelekî xweş bû. Yanî hîç ne wek em bijîn dewlet mektebên dewletan in. Ji ber ku li wê derê pir wisa zext ser mirov dihatin kirinê her timî mirov xwe din baskî de hîs dikir. Belê birêz Dilovan em dixwazin vê ji te bipirsin, piştî ku tu beşdarê nava refên YPJ'ê bû, yê herî zêdetir di nava refên YPJ'ê de balê te çi dikişînê? Yanî rastî jî piştî ku min biryar da û ez hatim tevlî bûm, yanî min got jî malbat gelekî pê kêfxweş bû jî. Ji ber wê demê jî rastî jî roja ku ez tevlî bûm roja cejna zimanê dayîk bû. Yanî rastî jî piştî ku ez hatim tevlî bûm ez dîrek men derbasî şervanî nû bûm. Çawa bêjim moralekî rastî pir mezin min de da avakirinê. Yanî ez wek jin rastî warim tevlî bibim. Wisa em bêjin Wek hemî şervanên YPJ'ê ez wisa tevlê bim rastî hêzekî pir mezin di min de da avakirinê. Em bêjin hereketa jin jî hate avakirinê. Yanî rastî hêzekî pir mezin di mirova de dide avakirinê. Yanî em wek jin wisa çekên eskerî li me be, rext û silehê me jî li milê me be. Ji bo welatê xwe, ji bo armancê xwe şer kirin. Yanî rastî hêzekî pir mirov dide di mirova de dide avakirinê. Di jiyana nava em bêjin Hereketa YPJ'ê de jî rastî jiyanekî pir cuda ye. Min got jî lêgerîna min ji bo jiyanekî wisa em bêjin rast, jiyanekî azad hebû. Ama rastî piştî ku ez tevlî hereketa YPJ'ê bûm ew tişt min dît YPJ'ê de yê ku bala min kişand. Yanî rastî jî em bêjin her kes ji cihekî hatiye, her kes bajarekê ye. Yanî her kes em bêjin çanda xwe cuda ye, netewa xwe cuda ye. Yanî di nava hereketa YPJ'ê de tabî tenê Kurd nînin. Kurd jî henin, Ereb jî henin, em bêjin Aslihanê Aşûrî jî henin. Yanî her wekî din jî yanî her kes asta her kesê ku dixwaze jiyanekî azad bijî yanî her kes jî hatiye biryar daye û tevlî nava YPJ'ê bûye. Yanî zaten her şervanekî em bêjin vê hereketê yanî ji bo azadiyê tekoşîn dike. Yanî ev tiştî rastî jî gelek balê mirov dikişîne. Mîsal dibêjin YPJ ez bi xwe jî wisa pir kêfxweş dibim. Yanî ji ber ku çima em bêjin YPJ ne tenê wek em bêjin hereketa jinê ye. YPJ jî aslida wek nasname me bi xwe ye jî. Yanî hebûna me ye jî. Îro her çar. Hejan textê neyaran Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan. Belê birêz Dilovan, te niha gelek tişt anî ser ziman. Em jî dixwazin bizanibin di nava perwerdeyê de niha te anî ser ziman te got piştî ku ez beşdar bûm min perwerdê şervanî nû dît û ne tenê netewekî tenê di nava perwerdê de heye hemû netewe tê de heye ereb in, kurd in, siryan in. Ez dixwazim fêm bikin ku tekoşînekî çawa we dida meşandin di nava perwerdê de û yê herî zêdetir balê te çi dikişand, yê herî zêdetir dersê ku ser te bandor kirî çi ye, kijan dersa ye? Piştî ku ez tevlî bûm hatim şervanê nû jî yanî rastî gelek perwerde me di wir de dîtin. Yanî rastî perwerdeyên jîn gelek jî baş bûn. Yanî em bêjin rastiya rêbertî bû me di wir de didît. Yanî her timî me nas dikir mîsal şoreşek dest pê kiriye ema şoreş mîsal ser çi esasî ye rastî jî me nedizanî. Mîsal me zanî ku serokê mirovahiyê Rêber Apo ye. Ema rastiya Rêber Apo bi xwe çi ye çawa dest pê kiriye jî Rastî jî me nedizanî. Piştî ku me perwerdeyê wî dît rastî jî zanebûna me hate çêkirinê. Mîsal Rêbertî ji zaroktî xwe de dest pê kir heya ku mezin bû. Me got jî fikra Rêber Apo li ser esasê çareserkirina hemî pirsgirêkên mirovahiyê ye, yanî li ser esasê azadiyê ye. Yanî rastî jî dema ku ev ders tê dayîn yanî guhertinekî Yanî pir mezin di mirov de dide avakirinê. Yanî bi xwe wisa gelek kêfxweş im ku rastî jî wisa dîrokê me tên dayîn. Yani bêjin dîrokekî wisa berfire yanî berxwedaniya pir kesa jî di nava dîrokê de jî hebûn. Yanî ne tenê kurd jî netewên din jî berxwedaniya wan hebû. Yanî taybet wek jin berê jî di nava dîrokê de jî Gelek jinên em bêjin rabûn ji bo mafê xwe tekoşîn kirin hebûn. Ema ev tişt rastî nedihatin dayînê. Anha di nava perwerdeyê me de jî ev tişt hemî têne dayînê. Em bêjin çi tekoşînên jinên ereb bin, jinên kurd bin jî, jinên ji dewletên ji derve bin jî ev tişt hemî têne dayînê. Yanî rastî jî zanebûna me ji bo gelek tişta hatin çêkirinê. Ji bo ku em layiqê Rêber Apo derkevin, rastî jî em tu carî dev ji tekoşîna xwe bernadin. Em ê heya dawî jî tekoşîn bikin. Belê birêz Dilovan, wekî ku em dizanin niha êrîşekî dijwar ser Rojavayê Kurdistanê tê kirin di hemû mila de. Hûn wek YPJ, jinên YPJ, hûn ê çawa bibin bersîv ji vê êrîşina re, ji parastina gel re? Yanî rastî jî ji ber ku dijmin dizane, misal piştî ku ev şoreş hatin destpêkirinê, tevahî em bêjin gel radibe, Piranî ciwan jî tên tevlê dibin û ji bo azadiya xwe tekoşîn dikin, ji bo axa xwe, ji bo welatê xwe tekoşîn dikin. Yanî dijmin jî dizane mîsal him derketina fikra Rêber Apo û destpêkirina vê şoreşê yanî ji bo wan xetariyekî pir mezin e. Ji ber nikane êdî em bêjin piştî ku êdî civak azad bibe, civak bibe ya xwe, bi xwebûna xwe jiyan bike, bi xweseriya xwe jiyan bike. Yanî dijmin nikane êdî desthilatdariya xwe li ser gel bide meşandinê. Êdî polîtîka wî rastî jî vala derdikeve. Yanî aslida aşkere ye. Yanî piştî ku em bijin ev şoreş dest pê kir û piştî ew qas êrişî ku li ser gel li ser axa me hate meşandinê, em bijin polîtîkayê dewletê jî rastî jî li berçav e. Êdî dixwaze çi bike jî. Pir cara jî mîsal derdiketin ser televîzyonê jî diaxivîn ji te em ji bo gelê xwe wisa dikin, ji bo gel vî tiştî dikin ema aslida jî hemî ji bo berjewendiya xwe dikin. Tiştê ku ji bo gel bikin nîne. Yanî eger bikirane tabî yê azadiya vî gelî bidanekê ema tiştekî ku ji bo gel bikin nîne. Tabî tevahî gel jî rastî ketin wê ferqê de û her kes jî berteka xwe li beremberî dewletê dide dayîn. Zaten piştî ku em bijin ev şoreş hatin destpêkirin û gelek cihên ku em bijin yê DAIŞ'ê hatin û ketêk bûn, em bijin hatin rizgarkirinê jî Dewleta Tirk jî astada meyze kir jî ev hereketa em bijin YPJ û YPG dikarin gelek tişta jî bikin. Yanî her timî bi rengekî cuda êrîş ser dikir, işte DAIŞ ava kir û rê kir û tiştên vî rengî pir dikirin. Ema en dawî jî meyze kirin rastî jî ev hereketa YPG û YPJ jî yanî DAIŞ dawî de şikandin. Zaten dawî de Dêrezorê di Baxozê de em bijin DAIŞ jî hatin şikandinê. Yanî îdî tiştê ku bike nemabû rastî jî. Yanî rebû aşkirê vê êriş kir. Yanî îdî ku tiştê ku bike nemabû vê ca yanî îdî bi xwe rebû êriş kir. Zaten êriş li ser Efrînê hate kirinê. Ber çima yanî ji ber ku Efrîn rastî jî bi çanda xwe de pir girêda ye. Yanî pir cihên ku nûsa em bêjin hatibûn helandin weke çand ziman hatibûn kirinê ema di Efrîn de yanî çanda xwe de girêdayî bûn yanî heya dawî jî rastî jî hebû. Her çiqas em bijin helandinê rû bi rû hatibûn jî ema dîsa jî bi çanda xwe de jî girêdayî bûn, bi axa xwe de girêdayî bûn. Yanî êrîş li ser Efrînê hate kirinê, ev gelên Efrînê hemî koçber kirin. Ti meyzekî demografiya wê niha dide guhartinê. Yanî ji bo ku çandek û azad wir de heyî hemî bide jibîrkirinê. Yanî tu meyzekî bi rojane jî mîsal derdikeve pêş hemî em bijin Berhemê ku gel hemî çandibû jî hemî ew dike darê ku zeytûnê. Hemî dişkîne dişewitîne. Hemî cihên em bêjin ji bo em bêjin gelê Efrînê jî pîroz bûn jî rastî tu meyda dikî hemî xira dike ji bo ku çanda heyî bi wan bide ji bîrkirinê. Ema tabîkî gelê ku Efrînê ku piştî ku koçber jî bû dîsa jî dev ji çanda xwe bernada. Yanî tu temaşe dikî di nava yanî ku de jî çûna rastî jî dev ji çanda xwe bernadin li wê derê jî dîsa çanda xwe yê ku heye ku yê ku di Efrînê ku jiyan dikirin li wê derê jî dîsa jiyan dikin. Yanî tu meyze dikî jî rastî bertekî wan beremberî wê tiştî pir derdikeve li pêş. Yanî dibêje jî çi dibe bira bibe jî yanî em tu carî dev ji çanda xwe bernadin. Em ê heya dawî jî ber xwe bidin. Yê rojekê ji roja bê jî em ê dîsa vegerin Efrîna xwe jî em ê dîsa jî wek xweyberê jiyan bikin. Yanî diyar e girêdanbûnekî wan rastî ne normal heye. Yanî aslida ew em bêjin sînora ku dewlet dixwaze deynê ji gel re yanî rastî gel wê sînorê nas nake. Heya dawî dişkîne jî û derdikeve qada jî bertekê xwe nîşan dide. Ti carî em bêjin êdî koletî rastî ji xwe re qebûl nake. Tu kes jî êdî ji xwe re qebûl nake. Her kes jî bertekê wî nîşan dide. Li beremberî wî jî rastî jî tekoşînekî pir xwe didin meşandinê. Ji ber ku rastî jî êdî her kes ketiye wê ferqê de. Tiştî ku dewlet dixwaze bide meşandinê qebûl bikin yê dîsa jiyanekî wek berê kole jiyan bikin. Ê kes wê jiyanê rastî jî ji xwe re qebûl nake. Ji ber wê jî heya dawî jî her kes li ber xwe dide û her kes tekoşîna wê dike. Rastî jî em wek em bêjin hereketên YPJ em bi xwe jî rastî jî tu carî wê tiştê qebûl nakin. Yanî em naxwazin rastî jî gelê me di nava koletiyê de jiyan bike. Heya dawî jî yanî ji bo azadiya em bêjin gelê xwe em ê tekoşîn bikin. Yanî rastî çi ji bo me bê xwastinê jî em ê ji bo gelê xwe fedayî bikin. Tabî ki em û gelê xwe ji hev qut nînin yanî. Tekoşînek me hebe yê hemî bi hev re be. Zaten em hemî bi hev re jî em bêjin em tekoşîn dikin. Heya dawî jî em ê bi hev re jî em ê şer jî bikin û hemî em bêjin axê ku hatine dagirkirinê jî em ê bi hev re jî vegerînin. Em ê bi hev re jî li wê derê jî em bêjin bi azadiya xwe, bi xwebûna xwe, bi xweseriya xwe jî em di wir de jiyan bikin. Tu carî jî dev ji tekoşîna xwe bernadin. Em ê heya dawî jî tekoşîn bikin. Belê birêz Dilovan, em dixwazin niha bîranîkî te jî bigirin. Tiştê ku heya niha di hişê te de zindî maye, em dixwazin wê jî guhdar bikin. Yanî rastî jî gelek em bêjin bîranîn henin. Yanî ji ber ku rastî di nava em bêjin hereketên YPJ kêlî bi kêlî jî rastî hemî jiyanekî pir xweş e û bi wate ye jî. Yanî her çiqas jî mirov bêje kî bikan be ji bîr bike tiştekî wisa nîne. Yanî her kêliyeke di nava jiyana me de jî rastî jî bi wate ye. Bîranîna wê jî pir cuda ye. Yanî dema ku dem ser re derbas dibe jî rastî ji mirov re bîranînekî pir xweş dibîne. Yanî tabî ki em bêjin çi di nava hemle de be çi di nava jiyanê de be jî gelek tişt yanî mirov bi bîr tîne henin jî. Mîsal ez dikarim behsa hevalek xwe bikim, hevalek min şehîd ket. Yanî em di nava tabûrekê de bûn, ew heval jî di nava wê tabûrê de cih digirt. Yanî rastî jî hevalekî pir hêja bû, di milê hevaltî xwe de, di milê jiyanê de jî pir cuda bû. Tekoşînê ku dida meşandin, armancê wê, hedefê wê rastî jî pir mezin bû. Yanî her timî jî di nava jiyanê de ji me re behs dikir. Yanî her timî jî însanekî xwedî bawer bû jî. Rastî jî baweriya wê bi gelek tiştan jî hebû, baweriya wê jî heya dawî jî xurt bû. Yanî ji bo armancê xwe jî gelek tekoşîn dikir. Rastî jî demê zêde dikir di nava jiyanê de jî gelek bi hevala re dibû alîkar. Yanî kêmek be jî, hevalek be jî wisa hindekî bêdeng min direk min diçû gel wê, dipirsî tu çima bêdeng e. Yanî rastî jî hewl da tiştî ku em bêjin yanî em bêjin di nava perwerda xwe de dîtibû, fêm kiribû jî dixwest bi her kesî jî bide fêmkirinê. Hêzek ku em bêjin ji fikra Rêber Apo jî girtibû dixwest wê hêzê jî bi însanên derdora jî bide avakirinê. Yanî hewldana wê di nava jiyanê de ji bo gelek tişta jî hebû. Tabî yanî her timî jî digot, digot ez ê bibim jinekî azad, jinekî bihêz, jinekî bi îrade. Yanî ji bo wê jî gelek tekoşîn dikir. Her timî lêgerîna wê di nava jiyanê de jî rastî jî hebû. Her timî pirs dikir, radibû diaxifî. Mîsal nêrînên derdor jî digirtin. Yanî ev tişt pê re pir dihatin kirinê. Yanî ez bi xwe jî rastî jî di nava jiyanê de dema ku min tekoşîna wê didît, sekna wê didît, ez bi xwe gelek wisa pê bandor dibûm. Yanî ji ber ku çima rastî jî hevalekî pir moralî bû. Rastî jî jinekî bihêz bû. Yanî hêza wê hebû, dikanibû gelek tişt bikirana. Yanî rastî em bijin dayîn standina wê jî bi her kesî re bû. Yanî em bijin di milê heval naskirin de rastî jî hîç pirsgirêka wî nîn bû. Dikanibû her kesî nas bikira. Dîrek me biketa dinyayê her kesî. Her kes fêm bikira yanî ew tişt tê de hebû. Ji ber ku rastî jî hêzek wî pir mezin hebû, dikanibû gelek tişt jî bi ser bixe. Yanî baweriya wê jî her timî jî bi serkeftinê hebû. Rastî jî dema ku ez behsê dikim ez bi xwe jî gelek pê bandor dibim. Ez her timî jî wê tekoşîna wê, wê hêza wê jî rastî ji xwe re esas digirim. Tabî kî bîranîna wan ew e kî rastî jî mirov çiqas li wan layiq derbikeve. Yanî her çiqas ez behsa wê bikim jî. Rastî jî ew qasê jî hewl didim jî rastî layiqê wê derbikevim. Bibim jinekî bihêz wek wê, rihekî fedayî yanî wisa di xwe de bidim avakirinê. Çawa ku armanca wê hebû rastî jî ji bo hemî kesa kî hanê rastî jî wan pêş bixe, bixe însanê bihêz rastî jî ez jî li ser wê esasî jî bimeşim. Ne tenê ew jî tabî kî gelek hevalên me jî vî rengî jî henin. Em jî soza hanê vê tiştî jî didin. Belê birêz Dilovan, em dixwazin bangawaziyekê te jî bigirin ji ciwanan re, ji hemû gelan re. Em dixwazin bangawaziyekê te jî guhdar bikin. Rastî jî bangawaziyê min ji bo tevahî gela û ji bo tevahî ciwana jî tu carî bira neyên xapandin, tu carî bi polîtîkayê dewletê neyên xapandin. Heya dawî jî li beramberî vê tiştî jî hişyar bin. Heya dawî jî tekoşîna wê bikin. Tabî kî felsefa Rêber Apo em bijin ji bo tevahî mirovahiyê bikabin hîn bêtir xwe di nava Wê fikr û felsefê de kûr bikin, bibin civakê xwedî ehlaq û polîtîk, xweseriya xwe bidin avakirinê, bibin însanên demokrat, jiyanekî demokrat bidin avakirinê. Tabî kî ew hêza gel jî heye û dikarin vê tiştî jî hemî jî bikin. Ji bo ku bikan bi rastî jî azad jiyan bikin dive her kes jî têkoşîn bike. Bangawazî min jî ji bo tevahî mirovahî jî ev e. Em jî spasiyê te dikin birêz Dilovan ji bona ku bî mêvanê bernameyê me. Spas xweş. Belê guhdarê me nehêje bi birêz Dilovan Kobanê re hemû pirsê ku me pirsiyan bersîfê pirsê me hat dayînê. Behsê mijarê ku tevlîbûna xwe kir, şerê ku niha di nava Rojava de tê qewimandin. Ji me re behs kir ku di malbetekê welatparêz de hatiye mezinkirin, li ser wê esasê ser wê beşdarî nava refên YPJ'ê bûye û aniha jî em gihîştin dawiya xeleka xwe heya xelekekî din û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.